Ji bernameya Asoyên Wêje ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV em îro ji sav xelekeke nû li pêş berî we ne. Berê temaşevanê me em îro li bajarê Hesekê ne li gel helbestvanekî ku zêdetirî 35 sal xizmeta helbesta Kurdî di heman demê de herî zêde çîroknivîsekî Kurd e ku çîrok nivîsandine bûyerên ku di nava Kurdan de li bajarê Hesekê bi taybet rû dane weke berhemên çîrokî pêşkêşî civaka gelê Kurd û xwendekarên gelê Kurd kiriye. Ji bona ku em jiyana wî, berhemê wî, xebat û karê wî bi temaşevanê xwe re bidin naskirin, me xwest em îro ew bikin mêvanê xeleka xwe. Mêvanê xeleka me ye îro jî mamoste Hewas Bişo ye. Tu bi xêr hatî mamoste. Spas ji te re û ji karê te re, serkeftinê ji te re dixwazim, ji karmendê re were û ji kanala Rojava re û ji bernameya we re. Sax be, gelekî spas. Ez spasiya we gelekî dikim ku ev derfet da me. Sax be, spas. Em jî kêfxweş in te wexta xwe ji bo me veqetand. Spas ji te re. Baş e mamoste Hewas, ez dixwazim vê yekê dest pê bikim. Zêdetirî 35 sal temeneke pir dirêj e. Gelo mamoste Hewas berî her tiştî ji kur ji dayik bû û çawa dest bi pêvajoya nivîsa helbesta Kurdî kiriye? Di sala 1971 de Ez ji dayik bûme li gundê Heno Govedgir bajarê Dirbêsiyê. Ez du salî bûm em hatine bajarê Hesekê û em ji wê çaxê de li bajarê Hesekê dijîn. Min xwendina xwe gişt li dibistanê Hesekê derbas kirin û xwendina min di dawî de ez bûm mamosteyê zimanê erebî, mamosteyê fermî. Yanî te xwendina xwe jî seretayî navîn hemû Hesekê? Gişt li hemû Hesekê min kir û ez bûm mamosteyê zimanê erebî, mamosteyê fermî. Te li te li Hesekê dî. Li Hesekê a. Peymangeha Erebî. Baş e te te dema xwendin xwendina xwe te dikir. Meyla te ji bo helbestê hebû kesî yanî wisa te helbestê yan tu kesekî bandor bûy? Walla ez yanî şagirtekî serkeftî bûm. Yanî ji ji refê yekê de ta bekelorya ez ya yekemîn bûm ser ser asta dibistanê gişî ya duyemîn bûm. Ji bo vî yekê kêfa min ji xwendinê li gelkî dihat. Bi rastî ya ma ez bûm sefê diha û pê de li medresa Ebî Zir el Xefarî li Anoka jêr dibê Qada Selamê li orta bajar. Yanî nasnameya me, hewiya me wer li cem merkez seqafî bû. Min kitêbek dibir û min kitêbek danî. Min kitêbek dibir û yek danî. Yanî ew sê çar salê ê ê wê xwendina hanê min gişt li vê navendê derbas dikir û min gelek pirtûk xwendin. Yanî çi pirtûkê siya di wê demê de çi pirtûkê siyasî ba, çi ê xaknîgarî ba, çi ê dîrokê ba ya çi diket ber min min dixwend. Te dixwend. Baş e êdî dema te dest bi helbestê kir mamoste, di netîca tu bi van pirtûkan bandor bûyî te dest pê kir? Taban yanî rola xwendinê gelkî hebû. Wexda gi min ji ji helbestvanê ereb re dixwendin. Bi rastî çima helbestvanê ereb? Leanno di wê demê de sala notî de Her tişt ji Kurda re qedexe bû. Ziman qedexe bû, dibistan tune bûn, pirtûkê Kurdî tune bûn. Ê te tiştek ser Kurdan nas nedikir, ser wêjevana nas nedikir, te ser helbestevana nas nedikir. Fe em neçar dibûn ge em vegerin çanda Erebî. Îca me me ji Nîzar Qebanî re dixwend, me ji Fedwa Toqan re dixwend, me ji Bedir Şakir Seyab re dixwend. Kêfa min ji evana re dihat çima vana helbestê wan nûjen bûn. Cê bi erebî jî dibê şi'rê tef'îlê. Yanî gelkî astengî tê di tuneyê di mêzînê wê di tef'îlatê wê de. Kêka yanî gelkî kêfa min ji vî uslûbî vî şêwazî re hat fe ez gelkî esirîm bi evanêk min ji te re gotin re. Baş e dema te dest bi nivîsa helbestê kir destpêkê te bi erebî nivîsandibû mamoste? E destpêkê di erebî bû. E destpêkê di erebî bû sala notî de min dest pê kir. Helbest li do helbestê, helbest li do helbestê ta ku ez giham piştî şolê 15 sala me ev vêne hanê wek gurzekê em çêkir. Jêr dibên bi erebî jî mecmûa şeriyê. Komek helbestê Komek helbestin bi zimanê erebiyê lê mijarên wê ez nabêm Pirê mijarê wên kurdî ne. Ji rewşa kurdiyê, ji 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 welatparêzîkê yê, êş û azarê kurdan daxistiye û hergî bi zimanê erebî bijî bes mijarê wê giş kurdî ne. Baş e mamoste dema te dest helbestê kir bi zimanê erebî jî wê demê tu tena xwe yan jî tu alîkarî ji tu kesî dixwestin ji bona Wellahî mere bi hev re rast be bi rastî ez keskî rola keskî li min tune bû wek mesela ku Got min xwe çêkir. Ji ber ku derfet tune bû em şagirt bûn. Em diçûn medreseyê vedigeriyan malê em bi xwendina xwe yanî melbûk bûn wek me dibêjin. Derfet tune û em her werin bi ya bi ya bi esrin ya bi ya bi esrin. Bi rastî ê me ez xwe dibînim rola keskî li ser min tune û bes rola ev çend helbestê ê helbestvanê ereba êk min ji wan dixwendin rola wan tê diheyî di çi di rola wan diheyî di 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 şêwaz de di nemetê ê helbestê de cê dibê şi'r tef'île. Ez pê esirî min şi'r tef'île nivîsandî bi erebî. Bes mijarê wan giş kurdî ne. Yanî çi ser pakrewan Leyla Qasim e. Qazî Mihemed, Cejna Newrozê, min li ser karkera nivîsandiye. Ev yanî rewşa kurdî tê de yî û Baş e, ji xwe ez ê dawî bin ji bo mesela berhemê te. Mamse piştî ku te dest bi helbestê kir û te berhemekî yekem jî te derxist, te piştre êdî bi dest awayê nivîsa helbesta bi kurdî kir. Helbesta kurdî te çawa? Helbesta kurdî piştî 2011 em li ser xwe westiyan bi rastî. Bi rastî hek carna belkî çar pênc kîlometr em dimeşiyan di germê de, di havînê de em çûn, em ji Nasra em diçûn dawiya Ezîziyê, em fêrî zimanê kurdî dibûn. Berê piçkî em fêrî bû bes me dixwest bi awayekî akadîmî. Yanî şixulê havînekê em diçûn û dihatin çar pênc kîlometr di wê germê de hezkirina zimanê kurdî dilê me de bû. Bi rastî em gelkî westiyan lê em gihan encamekê. Û li cîkî dinê jî mamosta ke jêr dibê Xalid Mihemed ez qenciya wî ji bîr nakim. Em grûpek şeş heft xort bûn. Em li mala dostekî xwe em diciviyan. Ew jî şixulê zivistanek sax ew jî gelkî rola wî li me hebû. Em xweşik bi awayekî akademî em fêrî zimanê kurdî bûn. Îcar piştî wê hê Bingeha bingeha helbestê li cem me hebû bes min nikarîbû daxistaya bi zimanê kurdî. Bes berî wê 15 20 sala bingeh hebû min çi min helbest dinivîsa min zimanê erebî bes ê min çi hat guhertin min wergerand zimanê kurdî. Bes mijar nehatin guhertin. Guş kurdî bûn mijarên me. Baş e di kurdî de dema te dest bi helbestê kir mamoste şêwayê gotinan hilbijartina gotinan Ew jî kes alîkar bûn bi te yan jî te Na na wellahî ne gelek bûn yanî wek mesela em bêjin ev xortanê ke me hevdû didîtin destpêka vê şoreşa Sûrî 2011 de ema ji ser bajarê Hesekê ez kar bêm mamoste Emran Menteş dostê me yî ji Notiya de em hebkî me me fêde li hevdû dikir bi rastî rast. Baş e mamoste helbesta yekem ya ku te bi zimanê kurdî nivîsand tê bîra te çi helbest bû? A bi zimanê kurdî Wellahî ew gurzek in bes. Gurzek bûn. Baş e eger Nema nema tê bîran kîjan ji wan bû yek. Baş e eger em bêjin tu helbestekî ji bo temaşevana pêşkêş bike çi helbestê ji me re bixwînî? Ez ê helbestekê li ser jina Kurd. Ser jina Kurd. E. E. Ez ê helbestekê. Te zû de nivîsandiye ev helbest? Wellahî belkî pênc sal derbas bûye di ser re belkî. E. Ek tê derfetê bidime ez ji wan re bixwînim. Kerem. Evaya min di boneya Roja Jinê a Cîhanî dinivisand û bi taybet jina Kurd. Ji ber ku jina Kurd divê piştî 2011 de bi rolek baş rabû. Divê em li ser binivîsîna. Helbesta min dibêje Ez keçim keçek Kurd im. Leheng û ser bilind im. Bo welat can dil didim, bo wî jînê dest didim. Leyla Qasim û Arîn, ez berxwedana Efrîn. Dilê min her dem bi xwîn, bo Kurdistana şêrîn. Herim dibistana xwe, rahêlim pirtûka xwe, bixwînim dîroka xwe, welat têxim dilê xwe. Welatê min Kurdistan, dil û can jê re qurban, hev re rabin ser lingan, bijî bijî Kurdistan. Ez ê te biguherim, bi paş de venegerim, li azadiyê digerim, felekê te biguherim, felekê te biguherim. Ev du di roja hevdê meha du da de 2021 de min ev helbest nivîsandiye. Ez wê diyarî jina Kurd dikim. Baş e mamoste pêvajoyên te fêrî zimanê Kurdî bû 2011 Wê çaxê hîn jî rejîma Sûrî li vê dekê hebûn? Astengî li pêşiya we hebûn? Zehmetî? Wellahî hebû bi rastî. Bi rastî astengî hebû û em wek mesela go go her tişt xuya bû. Bû bêminetî. Me gelek kar kir mamoste ji xeynî ino helbest û çîrok. Yanî mû û grûpekî tê bîra min em 14 kes bûn di destpêka 2012 de me Yekîtiya Niviskarê Kurd li Hesekê me me li dar xist. Salekê sax me amedî dikir. Berî sersalê bi sê rojan me kongreyê xwe li dar xist. Bi bi alîkariya mamoste Selman Cewher ez û wî bûn. Raman amebû, fikir amebû. Me 12 xort lê dinê me civandin, em bûn 14 heft salek sax me ev kar kir. Me Yekîtiya Niviskarê Kurd li bajarê Hesekê me li dar xist. Di destpêkê de hejmara me 33 xort bûn. Dibê Kurd bin, serbixwe bin û di piştî kongreyê ê damezrandinê piştî bi salekê em bûn 63 heb. Zêde bûn hejmar. Em bûn 63 heb ser ser asta bajarê Hesekê bi tenê û û dibê giş Kurd bin, dibê giş mamoste bin û giş serbixwe bin. Yanî me karekî baş kir bi rastî, me karek kir bê tirs. 2012 de hîna tirs hebû bi rastî. Ev karê xwe me eşkere dikir ser televîzyona, li ser radya, li ser me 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 gelek me encam dan. Me'redek zaroka me li dar xist, me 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 tiştî xweş kirin bi rastî di wê demê de. Ji xeynî ino me me çîrok û helbestî me da alî, me kar lê dinê jî dikirin. Evet. Başa mamoste tu di nava du pêvajoyan de derbas bû. Nivîsa helbesta bi zimanê erebî û nivîsa helbesta bi zimanê kurdî. Rast. Di nerîna te de kîjan wisa te herî zêde jê rehet bû te xweş nivîsand? Bi rastî bi rastî di 2014 de di kanala Ronahî li Qamişlo mamoste Melevan Resûl ev pirs min kir. Wê çaxê hîn dest kurdî nekiribû. Got mamoste çima dest kurdî nake? Min got wellahî xewnek ji min re ez roj ki roja helbestekê bi zimanê kurdî dînim. Got Xwedê vê xewna te bi cî bîne û ez dibêm belkî bi cî hat va me me pirtûkek bi bi kurdî derxistiye bi navê Adara Reş. Ev ya bi zimanê kurdî ye û piştî wê min helbest bi zimanê kurdî nivîsandin. Yanî tişkî gelkî ez kêfxweş im bi vê asta gizgiha me yê piştî 2011. Zimanê dayikê tişkî gelkî şêrîn û gelkî zêde ye. Rêzgirtinê zimanê erebî re digirim bes zimanê dayikê tişkî zêde ye. Baş e mamoste Hewaz dema tu helbesta dinivîsînî tu dixwazî bi tena xwe bimînî yan jî dora te qelebalix hebe jî tu Na walla wexda ez nivisînim ez di odê de bi tenê me. Wek mesela go ez naxwazim kesek min aciz bike. Yani wek mesela go rîtmekî xas heye. Çi niviskarê hebe û taybet helbestvan. Dixwaze wilo bi tenê be kesek wî aciz neke, qerebalix tune be. Baş e, piştî ev şoreşa Rojava dest pê kir, kar û xebatên ku zêde tu beşdar bûyî di nava mehrîcanan de, nava helbestan de çawa bûn? Bi rastî em yanî em zarokê vê civakê ne. Ma ge em bi vî karî ranebin ê ge em xwe dibînin rewşenbîr, ge em bi rola xwe ranebin di piştî 2000 wê kî yê rabe? Ne? Me wek mişter got me yekîtiya niviskarê yekîtiya mamosteyê Kurd çê kir. Heta kengî dewam kir mamoste? Şixulê çar pênc sala ma lê bi rastî astengî derketin em sedemê wan nabêjin. Helwişî. Em gelkî ser Westiya erê walla bes lê lê mixabin kes nê hebûn nedixwest here serî helwişî çû. Lê ma bîranînek xweş. Ma bîranînek xweş û û piştî wê jî yanî em beşdarî her tiştî dibûn. Çi kar, civak, çi kar ba, çi kar ba, li kwî derê ba, li vir ba, li Qamişlo ba, li Dirbêsiyê ba, li Amûdê ba em beşdar dibûn. Çi ji me dihat xwestin em beşdar dibûn. Baş e mamoste, ji bo piştre te berhemê xwe dest pê kirî nivîsandin. Berhema te yekemîn te sala çi çap kir? A yekemîn a bi zimanê erebî navê wê El Hemam û Nisr. Ev berhema El Hemam û Nisr ev e. 2006 de min çap kir. Di riya Wezareta Theqafa a Sûrî. Bi rastî çi kesê Yani te ji wan re şand wan min ji wan re şand destûr dan çap kirin. Min li ser ser hesabê xwe min çap kir. 2006 de. Bi rastî kê dixwend digot çilo ji te re destûr dane te yanî. Yanî mijarê wê jî yanî wilo mesela dibê rexn rexn tê de hene. Rexnê ê ê ê rejîma a a çû. Rexnî wilo eşkere xuya tê de ne. Çi kesê xwend got çilo destûr dane te muwafeqe dane te çap bike. Me got wela wilo çêbû. Dûr de naveroka herî zêde te behsa yanî tiştên ku rejîm bi serê Kurdan dike bi taybet ya bi giştî xelkê? Na. Tiştê gil serê ê Sûriya gişa dikirin. Em ê bêjin ser çîroka a herî mezin navê El Hemam û Nesrê. Gi mecal hebe zû hekî wilo şîrove bikim. Ê evaya timî rejîma me digot em dewletek muwacehe ne. Em şerê Îsraîl dikin. Îsraîl dijminkî herî mezin e. Fe her tişt hurriyet, azadî, maf miletê Sûrî giş Çewisandibû. Çewisandibû bi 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 hiceta em dewletek di herbê de ne qala van tişta ji me re nekin. Me veya tê xuya kiriye. Ino ez karim îca tişkî wilo şîrove bikim. Dehlek heye, dehlek heye em bi erebî bê gabe. Komek gelek mezin kebok, kebokê ê be jî tê de dijîn. Kebokekî yekî wilo reş û xurt û qelew û dixwaze Te'dê li van keboka gişa bike. Tê dibê wele qirtalek heye nesr yanî qirtalek heye li vê dehlê kê dibînî wî dikuje. Îca çend heba di dora xwe her carê kebokekê dikuje kebokek çûçik dikuje bela dibe ino qirtal evaya rehm û şefeqe li cem wî tune ye. Ê çareserî çi ye dibê ez ez amade me Ez amade me, ez meriv im, dost im, ez di wecihî wî bisekinim. Ê tu çi ji me dixwazê? Dibê hûn ê xwarina me û vexwarina me û cihê me û ev hevalbendê me hûn ê gişî ji me re amade bikin. Dibê de baş. Gişî jê re amade dikin, îca xwe ser wan re dibîne, îca zulmê li wan dike, zorê li wan dike. Ev vana hebkî paş dive dibê ewalla ew qertal nema nema xuya yê. Piçkî vana ser wî qut dikin. Ser wî qut dikin, zulmê bêtir li wan dike, bêtir kesa dikuje. Û ahwilo heya tê naskirin ino ne qertal heye ne ne tiştek heye. Di riya vê hicetê de zulm li vê li vê gavê kişî dikir, li van keboka kişî dikir. Yanî zulm li vî miletî di vî welatî dikir. Baş e mamse berhema te duyem çi bû ya ku te piştî wê çêkir? A duyem ew jî bi navê Muzekkerat Sekran e. Evana Ew jî berhema te ew e? Ev jî ev e a dudayî. Mamse kê ji te re ev wisa qalibê wê xîlafa wê çê dikin? Tu hilbijêrê? Mi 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 dineqandin. Evaya belkî deh roja ma min heya min ev ev tablo derxistiye. Evaya werê mi derxistiye. Evaya werê mi derxistiye. Ev mi derxistiye. Evaya ez nahêlim kesek ji min vana hilbijêre. Çimkî xalifa pirtûkê gelekî girîng e. Temamen girîng e. Û ev gotinê dawî evana bi roja mane heya mir derketine. Ev gotinê dawiya pirtûk bi roja mir mane heya mir derketine. Ev jî ez naxwazim kesek tedexulê tê bike ez wan datînim heya mir derdikeve bi rastî e. A duyem wek mişter got Muzekerat Sekranê 2007 min ew jî bi çap kir ew jî di cayê Wizareta Seqafa re. Ew behsa çi dike bi piraniya wê? Evana giş bîranîn in. Bîranîn ew jî. Bîranîn in lê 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 ruhê mirovahiyê tê de ye. Ez ji te re naveroka wê tenê bixwînim. Muzekerat dîk, muzekerat hîmar, muzekerat sekran, muzekerat hefar el qubûr, muzekerat muellim el eryaf, bitaqet ya nesîb. Bi kurtî zê bêjim muzekerat dîk çi cejna li cem me çêdibe Em derim serê vî dîkî digirim serî wî jê dikim. Em dikin qurban cejnê re. Ê teyb çima dîk? Çima ne berx, çima ne gurek, çima ne lawirkî mezin? Yanî bela hejarê, feqîrê, bindestê kesî wî tune hema tu derû tê serî wî jê dike. A muzekerat hîmar ew jî yanî jiyana xwe gişî di xizmeta xwediyê malê de derbas dike, di sermê de, di germê de, di di her tiştî de. Dawiya ge diweste û temenê xwe mezin dibe û nexweş dikeve, ewî li alîkekî davê ne piçek û ceh didê, ne xwarin didê, ne avê didê. Heya demekê xwediyê wî fikirî ku gulakê serî pîrikayî dibê na Guneyê çima tê gulê di serî wî xê? Vê gulê bihêlê belkî ji dawetekê re, şahiyekê re wî bihêl li halê xwe wê tî birçî bimire. A hefar el qubûr êg meyta meyta tirba dikole meyta vedişêre. Jiyana wî nema ralê dibe feqîr e mesrûf nema gelkî hejar bû jiyana wî. Hadisek çêdibe, rûdanek çêdibe, deril qozîkekê dua dike ya Rebbî hema tu gişa bikuje, ya Rebbî wez ebdê te yî feqîr im, ez ê wan veşêrim, gune ne ikram li me yî defno. Ê tê nêzîkî a misteşfê em ê bêjin. Dibîne cayekî digirî û hêsrê tê xwarê dibê lawikê min î bi tenê yê, ya Xwedê tu wî ji min rehet bike. Dergîsiya wî li bendî wî yê, hîn dinyayê şane bûyê. Deri cem du sêwiya dibê tu bavê me rake, tu bavê me nekuje. Li vir vedigere însaniyeta xwe. Hêsrî tê xwarê, deri bin darekê rûdine îja. Dua dike ya Rebbî tu gunehê min efû bike min mirin ji wan re dixwest. Yanî ev çi neverokê wan e. Rast e baş. Baş e mamoste îje berhema te siyem çi bû? Ya piştî ku ev her du berhemê te çêkirin a siya çi bû? A siyem bi rastî lîlav e. Lîlav e. Lîlav e. Min di 2009 dişand ji Wezareta Theqafê re okê nedan me û va min hiştiyê li cem xwe. Çap nekirin. Çap nekirin. Sedem çi Ava danîne maa edem el muwafeqa. 2009 de. Sedem mijarê wê kurdî ne wek min ji te re got ser Leyla Qasimê, ser Cejna Newrozê, ser Qazî Mihemedê, ser Şehîdê. Nas kirin bê çi neveroka wê welew zimanê ereb nas kirin bê neverok çi ye danîn ma edem li muwafeqa. Fe min li cem xwe hişt piştî deh sala 2019 de me li ser hesabê xwe min çap kiriye. Avay. Ez bawer dikim ji ber ku nav jî kurdî ye lîlav ji bo wê jî cana Rola nav jî rola nav jî tê de bes a herî pir naverokê wê kurdî ne bi rastî. Ew jî naverok te behsê kirin ji me. Ya ya çara çi bû mamoste berhema Ya çara pirtûka Adara Reş bi zimanê kurdî di sala 2022 de min çend hejmar çap kiriye bes bes bo amade be ji bo çapkirinê. Bes min hîna belav nekiriye ne ew ne lîlav min hîn belav nekirine. Ew jî te wek çîrok nivîsandine. Ev çîrok in bi zimanê kurdî ne. Êş û zara kurdî gişt tê de ye. Ew bûyerên û serê kurda dihatin min gişt xistiye. Di navaroka yanî nivîsa pirtûkê Adara Reş Adara Reş. û kurd jî dema dibêjin Adar tê buhar tê. Yanî hinek wisa di Adarê de him kêfxweşiyê kurdan jî hene him jî xemgîniyê wan hene. Çima te ev nav hilbijartiye mamoste Adara Reş? Yani bi taybet ji bo salekê reş bû, rojek reş bû, çawa bû? Na na. Wek te got tiştnî xweş di adarê de hene ji kurdarê û tiştnî xemgîn jî hene reş hene. Lê ev bûyera gilkî mezin bû, em gilkî pê eşiyan. Bi taybet bajarê Hesekê. Rojava giş pê eşiya bi rastî. Nav û dengê xwestin. Dor 80 mirovî jiyana xwe ji dest da. Hejmarek ne hindik e û bi sedan birîndar bûn. Ew teqîna Newrozê. Teqîna êvara cejna Newrozê di sala 2015 de bîstê Adarê. Ew teqîna kesnî tondra pê rabûn, çete pê rabûn. Teqînek tombîlek gilkî mezin teqandin û bûyerekî gilkî mezin bû bajarê Hesekê Rojava giş pê êşiya. Û te pirtûk ser navê wê rojê Min pirtûk li ser navê wê bûyerê min danî Adara Reş. Di nava vê pirtûkê de çend çîrokên wisa balkêş hene? Di nava vê pirtûkê de ya a sereke Adara Reş e û dîmenek dîrokî û biryareke dijwar û rewşa ceger û şêrxan û kûçikên dilsoz û bengo û ker. Ez karim piçkî şîrove bikim Adara Reş. Adara Reş di bîstê Adarê de êvara cejna Newrozê xelkê Hesekê gişt civiyan li qadeya miftî şahiya xwe li dar xistin bi kêf û bi xweşî êg alê Kurdistanê raştinê êg ala kesk û sor û zir raştineyê Wêne û diruşme û ale gişt tev hevdûn bûn, bi rewşek wilo xweş biratiyek kurdayî tê dihat nivsandin û hat dîtin. Lehenga lehenga a çîrokê navê wê Lîlav e û xwişka wê Sîmav e. Temenê wan biçûkî hev in. Cilê kurdî li xwe ê xweşik li xwe kirin, dîlan kirin. Ji nişka de ew teqînî çêbû. Yanî Erd û ezman hejiya, bajarê Hesekê giş hejiya. Laş li tev hevdû bûn. Ne ma tê naskin ev laşa ê kê yê. Dest li tev hevdû bûn, nig li tev hevdû bûn, çav li tev hevdû bûn, tilî li tev hevdû bûn. Û hêdî hêdî bû tarî. Ez ê qala dayikekê bikim. Ew dayik Xwe dexlî vî miletî gişt dibê lawkê min bes lawkê min bigerin. Lawkê me yekî bi tenê bû. Kej bû, xweşik bû. Simbêlî wî sor bûn, çavî wî kesk bû. Dev li kem bû. Ez tişkî tenê ji we dixwazim, ez xwe dexlî ocaxa dikim, hûn ê serî wî ji min re bibînin. Bera serî wî bila şî wî re bê veşartin. Ez naxwazim mişk û mar li serî bixwin. Ez dixwazim serî wî û laşî bevir be. Ez veya bi tenê ji we dixwazim. Ez qurbana we bim, ez dexîlê we bim, ez ez dexîlê ocaxa bim. Bes hûn ê serê lawkê min ji min bibînin. Lawkê min ê bi tenê. Ew wehîd bû, tenê bû. Wehîd bû. Yek jî dibê, yek jî dibê dergîsiyê min jiyana xwe dest da qederayî bû. Lê ez tiştekî tenê ji we dixwazim. Ew tilîka wî a got xelek pêr çû. Ji min re bibînin. Ez xeleka xwe dixwazim. Yani Erê Ranî rast e bûyerên bi êş nav Kurdan de mamoste. Baş e di nava pirtûkê de behsa rojekî dîrokî jî kiriye. Ew çi roj te xistiye bala xwe? Dîmenek dîrokî. Dîmeneke dîrokî. Dîmenek dîrokî xewna hem hemî miletê Kurd ino Kurd bibin yek. Rast. Gelek rêbaz in, gelek al in, gelek dirûşme ne, gelek wêne ne. Lê kesê xwe dibîne Kurd, xewnek wî heye Kurd giş bibin yek. Di vê dîmenê de partiyê me yê Kurda, rûspiyê Kurda, rewşenbîrê Kurda, siyasetmedarê Kurda giş li cîkî bi cî biwin û tefiqîn giş bibin yek. Derketin li ser çîkê hevdû dîtin, li pî hev rûniştin, tefiqîn û soz dan ino gotina wan ê yek be, helwesta wan ê yek be, armancê wan wê yek be. Gişa li çepka xistin, kêfa gişa hat, çi kesêk dî kêfa wan gişa hat. Lê ji nişka de dengek hat, hêsrêm hêsrêm gelkî hatin xwarê. Di wê xweşbûna vê wêneyê de hêsrêm ji kêfê hatin xwarê. Lê ji nişka de dengek hat, dengekî xurt bû. Got, Qinêber, qinêber, pîvaz, pîvaz. Ez rabûm li ser dengekî dinê, li ser rewşek dinê hêsrêm car dihatin xwarê û bêtir hatin xwarê. Ji ber ku ew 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 dîmenê hanê xewnek bû. Xewnek bû. Û mixabin ew xew neçû serî. Em bi hêvîn ew xewna here serî. Rast e. Baş e mamoste diyar yan çîrokên gelekî xweş in û yanî hêjayî mirov bixwîne rastî jî. Spas. Mamoste ez vê bêjim me destpêkê Te behsa pêvajoya xwe ya helbestê kir, te çawa nivîsandî? Çima êdî wisa meyla te çêbû te çû dest bi çîrokê kirin? Yanî ji ber bûyerên zêde te dîtin? Rast. Helbest, helbest kar jêr lazim e û mêzîn jêr lazim e û şêwaz jêr lazim e, dewabit jêr lazim e. Lê çîrok tu serbest e. Serbest e. Çi tê mejiyê te tu daxist ser kaxezê. Yanî qiyûd li ser wê tune ne. Ez ana ez tekez dikim ser çîrokê ji helbestê bêtir îdin. Ji ber ku ez serbest im di nivîsandinê de. Çi tê bala min ez dadixim ser kaxezê bê bê astengî bê Baş e te ew kengî dest pê kirin mamoste? Bi hev re. Bi hev re bû. Bi hev re. Çîrok û helbest bi hev re bû. Çîrok û helbest bi hev re bû. Baş e te ji bo helbestvan ji bo temaşevanê me te çi helbestê pêşkêş bikî ana? Ez jî helbestek dibixwînim. Kerem ke. Mirovekî hejar û sêwî me. Min birçî kirin ez bê xwedî me. Destê min girê dan ez bawî me, girtin devê min ez bê hêvî me. Li min bûn yek, wan şerê min kirin, bi hovanî zarok ser jê kirin. Jin û malên me li hev par kirin, xanî û dar ji kokê ra kirin. Rêz û zeviyê min şewitandin, xwîn li ser ava çeman meşandin. Wan bêjiyan keçên me revandin û me ji malên me qewitandin. Em reviyan ji ber tang û topan, ji ber kîmawî û balfiran. Dijmin agir li dor me vedan, Xwedê nenas, bê sinc û bê îman. Ev helbestan bû. Gelek spas. Ew mijar ji bo helbesta te piraniya ser Helebça bû keno mamoste yan bûyer giştî ye? Çi tiştî bi serê Kurdan hatî? Ji Dêrsimê vegere Helebça, vegere Enfala, vegere Rojavayê Kurdistanê çi bi serê me hat li Efrînê, li Kobanê, li serê Kaniyê, li Hesekê, ew teqîna gel Qamişlo çêbû. Ev giş bûyer in, ev giş em Kurd pê dêşin. Ev birîn nayên ji bîr kirin. Baş e mamoste ez hey tu wisa çîroknivîsî jî ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Gelo di netewên dinê de ewqasî. Bûyerên bi serê Kurdan de hatî, bi serê dunyê de jî hatîn yan Kurd herî zêde wisa xemgînî dîtine heta roja îro? Bûyer bi serê mileta gişan de hatiye. Yanî Ewropî bi xwe bi xwe hevdu qir kirin. Çi katolîk çi ortodoks sedê sala me ev bûyer man. Hevdu qir kirin. Em ê bêjin welatê Hindê û Çînê hevdu qir kirin. Lê her yek birîna wî bi wî giran e. Birîna me Kurda me giran e. Evana bûn xwedî dewlet, bûn xwedî xwedî. Lê lê mixabin Kurd ta îro ro bê dewlet in û bê xwedî ne. Bê xwedî ne jî rast e. Ne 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 şaş ê gotiyê hevalê Kurda çiya tenê ye. Ev ya ev gotin di ciyê xwe de ye. Kes li alî Kurda nasekine. Illem ku Kurd ji wan re lazim dibin hew. Rast e. Baş e mamoste hewldanên te hebûn ev bûyerên dawiyê li ser Rojavayê Kurdistanê derbas bûn tu weke çîroknivîsekê yanî tiştên Kurdan ji bo herêmên Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê kirin em bêjin ew herêmên ku ji çeteyan dane rizgarkirin piştre jî ew çawa li wan hatin zîvirandin Tu xebatê te hene demê pêş ku tu van çîrokên Rojavayê Kurdistanê jî wekî pirtûkekê amade bikî? Helbet. Çi bi serê Kurda dihatiye dibê em em biwesiqînin. Em binivîsînin di riya çîrokê re, di riya helbestê re. An avana wê bimînin belgek. Wê rojekê roja wê nifşê nû bixwînin wê bimînin belge. Ev helbest wê bimînin belge, ev çîrok wê bimînin belge. Dibê em vî karî bikin. An ev çîrokê êk me di vir dinivîsandine giş belge ne. Ew xewna kurdî neçû serî. Û mixabin te vê kêlîkê neçû serî. Em xewnekê bû bes neçû serî. Baş e mamoste Hewaz heta niha tu tu carî koçberî derveyî bûye yanî derveyî Rojavayê Kurdistanê? Na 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 ez ji dervî hezeke derneketime. Û tu naxwazî derkevî? Û ez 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 bi bawer im ez derkevim ez ê nexweş bikevim. Xelk çûn Kurdistanê, çûn Tirkî, çûn Libnanê, çûn Ewropayê. Ez ne bi vê çûnê re bûm. Çi kesekî derdiket û bi taybet nêzîkî min ba, mervê min ba, dostê min ba, cîranê min ba, gi derdiket hêsirê min dadixwe. Mirov pê dêşe. Ji ber ku ji ber ku em kêmanîkê dihisiyan. Çi kesek derkeve em qels dibin. Ez ne bi derketinê re me. Baş e mamoste ez vê pirsê ji te bikim. Di jiyana te de ewqas çîrok jî derbas bûne. Te bi xwe jî hinek zehmetî dîtine. Eger mirov pirs bike di rewşa di jiyana mamoste Hewas de bûyar herî wisa bi kêfa te jê re hat xweş bû çi ye? Di jiyana te giştî de. Di jiyana min de. Roja ge min xwendina xwe xelas kir ez bûm mamoste. Kêfa min gelekî ji vî karî re dihat. Gelekî kêf Gelekî xweş bû. Rojek xweş bû bi rastî nayê jibîrkirin. Û dor 26 sal em ev kara kir. Ez bi eşq diçûm dewamê. Baş. Rast. Lê eger em pirs beravajî wê bikin em bibînin tişta herî nexweş di jiyana te de çêbûye çi ye? Ya wisa zêde tu pê êşiyaye. Ev tiştê ku serê Rojava hat ji sersalê û pêt. Berî sersalê bê em ê bên çû. Berî ji sersalê û pêt em gelkî pê êşiyan. Nayê ji bîr kirin. Te tu carî texmîn dikir, te texmîn dikir wê rojek were bi serê Kurdan de bê? Li Rojava? Ne bi vê ecêbê. Ne bi vê ne ne bi vê ecêbê. Me me digot tiştî çê bes ne bi vê ecêbê. Tişkî gelkî giran bi serê me dihat û birînek birînek bê derman bi rastî. Baş e Mamoste Hewas ev bûyerên ku çê dibin roşenbîr û nivîskar û çîroknivîsên me bi giştî bi rola xwe rabûn di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de heqê vê şoreşê dan yê vê civakê di nerîna te de? Nebûye astê. Nebûye astê. Nebûye astê. Bi rastî me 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 rexnê siyasetmedara dikir. Lê mixabin me niviskara me ji wan xerabtir kir. Em bi hêvî bin rokê rojak yekîtiyek me çêbibe. Yekîtiya me bû yek û bû du do û bû sê û bû çar û pênc. Çima yanî di hecmê Rojavayê Kurdistanê çima yê pênc yekîtiyê niviskara hebe? Çima? Ka sedem çi ye? Veya ew jî êşek e. Ev jî kêfa dijmin tîne rastî. Helbetê, helbetê. Ez niviskar im. Çima ez ê pênc yekîtiyê me hevim? Berê yekîtiyek, yekîtiyek me hebe. Em yek gotin bin, yek helwest bin. Yek, yek armanc bin. Ev veya ez gelekî pê diêşim. Eno gelek yekîtiyê me. Ji alîkî di baş e eno tenzîmek tê diheye. Bes ji alîkî ji ne xerab e. Eno perçe bûn. Ne bes perçe bûn, ne bes perçe bûn rexnê hev dikin û di cîna de jî şerê hev dikin. Ev ya gelkî ne baş. Ez bi hêvî me vegerin mejiyê xwe û bimînin rewşenbîr. Ne xwe li ser vî bihesêbe, ne xwe li ser vî bihesêbe. Bibe rewşenbîr. Lê lê mixabin, lê mixabin. Ez dihesim ev jî xewnek e. Yanî tu dibê pêwîst e roşenbîr serbixwe bin, xizmeta civaka xwe yî Kurd bikin. Baş e. Baş e mamoste ji niha û şinde tu berhem di destê te de hene ku tu çap bikî yan jî çek wisa mejiyê te de heye? Ê wellahî bi rastî derfet tune ye ez ana vêya hanê çapkirin jê lazim e. Evaya çapkirin jê lazim e. Evana wisa te tenê Ez ser hesabê xwe çap dikim. Pirtûkê xwe kişî. Çima tu nadi mesela ev nivîskar Yekîtiya Roşenbîra heye, nivîskara heye ew jî çap dikin. Yekîtiya min jî heye. Îttîhad Kutab Kurdistan Sûriya. Bes dor e. Yani piştî salek încax dor bigihête. Erê wallah. Dor hey, mecal hey, derfet hey bi rastî. Ca her yek û li gor rewşa xwe. Hinek kes hesabê xwe çap dikin, hinek hin bendî dora xwe dimînin. Erê rast e. Baş e mamoste ez bibêjim ger gotinekî te dawî ye ji bo gelê me, ji bo kurdan, ji bo roşenbîran û temaşavanê me re çi dixwazî bêjî? Ez ê ji re rewşenbîra re bêjim, nivîskara re bêjim. Ez ê bêjim êş û zarê miletê xwe û civaka kurdî daxin ser kaxizê. Wek mirovekî kurd serbixwe ji kurdayetiyê re bike. Ne ji filan partiyê re bike, ne ji filan rêbazê re bike. Kurd bi serbixwe be û wê tiştên xweş bi te re derkevin. Û piçkî dev ji ez eziyê berd. Û ji bo gelê me yê Kurd. Ji bo gelê Kurd bi rastî gelê Kurd gelekî wefedar e. Ji miletê xwe re, ji pakrewanê xwe re, ji şervanê xwe re. Û ez silavê xwe dişînim ji temaşevanê Mergişare ku sînga wan fire bû li me guhdar kirin van çend kêlîka. Baş e mamoste Hewas me her çendî got pirsa dawî ye lê ez vê dixwazim bi dawî bikim. Pir car di bernameyê me de roşenbîr hinekî wisa gazincê xwe jî kirine, mafekî wan e jî. Dibin kurd zêde qîmetê nadin roşenbîrê xwe, nivîskarê xwe. Tiştekî werê di mêjiyê te de jî dihezire mamoste. Rast. Ev gotinek di cihê xwe de ye. Sedemê wê hene? Sedemê wê ez nizanim çi ne. Sedemê wê ez car divegerim ez ezî ye. Ez ezî. Enaniyet e. Rewşenbîrê Kurd ez ê bêjim eno îhtîmamê nadê neye. Wilo wî didin alîk. Rewşenbîr li welatê dinê ne yanî li herî jor in, asta herî jor e. Yanî ji hezar kesî bera helbestvanek derkeve, bera çîroknivîsek derkeve ji hezar kesî. Ne? Ê lê bi qate be. Çek îhtîmam bidên, çek îhtîram bidên yê. Lê civaka me Kurdî bi rastî ji alî rewşenbîra de û nivîskara de. Ku koç dikin jiyana xwe ji dest didin ne wisa. A tamam bi rastî a. Lê piştî piştî ku çûne ma mife dikin. Rast e. Hê li ser wecê erdê piçek îhtîram bidêne yê. Rast. Rolekê bidêne rola xwe di vê civakê dibîne. Rast e. Baş e Mamoste Hewas em gelekî kêfxweş bûn rastî jî çîrokên te em em him ê pê şandin jî lê him jî pir xweş bûn jî balkêş in yanî tiştên kurdan dîtî rastî jî dibê ji bîr nebe yanî anha bira kes nebe bûyerên di nava kurdan de hema bûyer ku derbas bû lê nifşek heye wê bixwîne wê zanibe dema ev pirtûk bin berhem bêne nivîsandin nifşên dû me dizanin serê kurdan serê bav û kalê wan çi hatiye. Wek çilo dengbêjên me yê kevin ê berî dehê sala û sedê sala we'dag em li wan gudarî dikin û çîroka Dêrsimê û Şêx Şêx Seîd û Seyid Rîza û Ehsan Nûrî Paşa ki qala wan dike çilo şoreşa wan dişkê çilo hêsirê me tên xwarê evana jî piştî demekê wê wilo be ev jî êk bixwîn wê hêsirî bê xwarê. Spas dikim Mamoste Hewas, gelek spas tu bû mêvanê xeleka me, te bername me îro dewlemend kir, spas ku te dema xwe ji bo me veqetand. Ez dubare dikim spasiya xwe ji te re û ji karmendê we re û ji qenata Rojava re û ez spasiyek germ dişînim car de ji temaşevanan re. Gelek spas. Belê temaşevanê me bi vê rengî jî em îro gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernameya Asoyên Wêje li gel Mamoste Hewas Bişo ku çîroknivîs û helbestvanekî Hêja bû gelek bûyerên balkêş û xemgîn di nava Kurdan de weke çîrok û amade kir û xistiye ber destê xwendakarên pêşerojê ku bizanibin bi çi serên şoreşa Rojavayê Kurdistanê de hatiye da ku ti kes nebêjin her tiştên bi serê Kurdan de derê ber telef yanî. Hêvî dikin gulê dilê we bû ev xelek heta xelekeke nû her şad û bextewar bin.